Dema xweş be bîner û guhdarên Dirbêsî FM, niha jî em were ne bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina ji bona vê hefteyê han min ji we re amade kiriye dibêje, Cihê ku mirov hêviya jê neke gazina jê nake. Ka em hev re binerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotina han dizanin yan na? Merhaba. Ahlen serçavî min. Çawa yî? Çin sax be ahlen sax. Halê te yî? Baş elhamdulillah. Xwedê dîn û îmanê bi dua Xwedê. Sax be. Navê te bi xêr xêr abû. Navê me Bişar Îsa yî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Qermanê me. Gundê Qermanê yî. He. Tatî vê derê bazarê qey xudra wan ji lazim pêk. Em em xudra dikirin ji malê re ji ji bo bixwin ji xwe re. Rewşa sûkê çawa yî? Bo Xwedê rewşa sûkê buhabûnê ya bû. Alemê feqîr mirî ne. Bi Xwedê yanî tişt nema şer pêr dibe. Û rebenê amil kar tune ye. Kar jî kêm e û kar jî tune û alem. Xwedê çêke. Xwedê çêke erê wa. Erê wa. Ez ê niha pirseke ji te bikim, gotinek pêşî ye, gotinek bav û kala ye. Dibêje cihê ku mirov hêviya jê ne gazina jê nake. Ê rast e, ev ya rast e lê ino însanê gi Gi tişkî gi nizanibi nikaribi tişkî baş bike gazin jî jê nabe. Te nas kir lê ino însan ew ya tim kêm e û bê bê çî ki yanî gazin jî jê nabe. Dema ku mere gazina jekî dike hingî hêviyek mere pê mezin tê me bi çavekî mezin lê dine. E rast e e wexta însanê gi ji ber xwe fedî dike û tiştê baş dike û çîk dike çi carî tiştê Yanî hêvî hêviya me re tê heye ki me re. Dema ku şaştiya bike me re gazina cê dike. E erê le e ew e. Rast e saet xweş be. Saeta we xweş. Merhaba. Çawa li salim. Çawa yî? Sağ ol, ser çawa li salim. Navê te bi xêr? Elî Elezam. Ji vir ji Dirbêsiyê? Na, ji gundê Bîrkinêsê me. Gundê Bîrkinêsê. Rewşa gund çawa ye? Ehlê gund baş in? Wellahî elhamdulillah şunu. Ortama vê serma han çawa ye? Ê bi Xwedê cew cew zehayiyê û sermayê û Bes ez bawer im îro xweş e. Barok jî derketiye. Rojeyê xweş e ana bes welakin zehayiyê. Xwedê çêke. Ez ê niha pirsekê ji te bikim, gotinek pêşî ye, gotinek bav û kala yî. Dibêje cihê ku mirov hêviya jê neke, gazina jê nake. Eywa ma êg êg ew hêviyê ji xwe neke, mere jî tê hêviyê jê nake. Ka mere çi hêviyê jê bike yanî? Bi îtîbar gew tê hêviyê ji xwe nake. Ka ez ê çi hêviyê jê bikim? Ez ê çi mewqifî jê hilînim yanî? Yanî ana kesayetên hinek hene ku mere gazinê xwe ji wan dike, ji ber ku mere hêviyek ji wan dike. Hêna me şa tê tê hêviyê tu jê neke tu nikar tê çi gazinê xwe pê bike. Bi îtîbar ew ew tê hêviyê ji xwe nake. Tu vê manê didê? Êm ez vê manê didê. Ka îja belkî belkî ne werê bijî bes êm li gor li gor nerîna min ez bêm ev e ez nizanim. Her yek her yek gor nerîna xwe. Ehlen û sehlen. Xweş be gelkî spas. Ehlen û sehlen ser çava. Merhaba. Ser çava ser serê. Çawa yî? Sax be. Navê te bi xêr? Navê min Amir Smaîl Emîn. Ji ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ê li gorî nerîna te yanî îro daketî nav bazarê cew jî hinkî xweş bûyî rewş hinkî xweş bûyî rok derketiye. Rewşa bazarê wan çawa yî çûn û hatin es'ar wan? Xwedê es'ar yanî gelkî buha yî. Û dinya zayî ne baran ne tiştek. Xwedê çêke. Er înşallah. Niha tê pirseke ji te bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kala ye. Kerem be. Dibêje cihê ku mirov hêviya jê neke gazina jê nake. Belê rast e. Ana Manayê çi ye? Manayê însan kî gi ji ber xwe fedî bike te nas kir ki şaşîkê bike tu misteed her jêr bê tu şaştiya jêr bêjî û yekî li ber xwe nekeve tu ne misteed xwe bigîn mistawê tu her Dawê lê bike. Maniya ev e, cê pê tiştekî. Yani însanê ku hinek çavê min her mere hêviyê ji wan dike, wan na mere gaz. Mere gaz najê dike. Bes yekî tê hêviyê jeng tê çi gaznê jê bike. Heta di gaznê jê bike çi jî sîfadê jê nake. Bil'ekis tê serê xwe bêtir bêşîne. Heta te xweş be. A te xweş ser ser Gelkî çava. spas. Spas ji wer jê re û ser serê min ser çavê min. Şopînerê me ji xwe li vê dera han jî gera me nav kolanên navçeya Dirbê sêb dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ku ji bona vê hefteyê han me ji we re amade kiribû digot, Cihê ku mirov hêviya jê neke, gazina jê nake. Wateyê wê jî dibêje bêguman geleke kesayet hene di jiyana mirov de mere gazina ji wan dike, ji ber ku mere hêviyeke pir mezin û bi çavekî mezin mere li wan dinerî. Lê kesayetnî ku mere hêviya ji wan neke ti derbî mere ne ji. Karê wan aciz be, ne ji teserûfatê wan aciz be. Her wiha mere gilî û gazinê xwe jî ji wan nake. Niha ev gotina han jî dibêje gerek têklî di navbera malbatê û dost û hevala jî xurtir bibe tevî ku pirsgirêk jî ger derkevin. Ji ber ku ew kesayetên ku pirsgirêkek yan mişkilak ter çêkiribe ji ber ku hêviya wî bi te mezin bû û tu çavî pirî mezin bû ji ber vê yeka han gilî û gazinê te dikir. Ev wateya gotina pêşî ya ku ji bona vê heftiya han me ji we re amade kiribû. Niha ji min re diçin bi xatirê we hûn her şad û xwestewar bin.